Wana ez bar dikim ji tendûrekê niga hatine digot em me roj xwe vedişart, me em cîkî me xwe ditewiland vedişart. Lê şev jî em dihatin yanî niga. Yanî wê demê jî esker eskerê Tirko jî gelek bû, yê Rûsa jî. Yanî bextê wan anî neketine destê eskera. Wê demê gelek gelek kejî hema tam bê ne bê bê ew bê mane dihatin girtin dihatin kuştin zarok mezin de qet hûn zanin qetlîama sala 15 heta 18 wana jî 17 meşa xwe kiribûn hatibûn giştibûn ber çemê Eres dibêje bihar bû Digot bihar bû. Çem cî di biharê çem gur dibin. Ne hem ji bilind dibin. Dibêje em hatin em nîvê şevê em derbas bûn. Hêdî hêdî em diçin dije bawer hemen hemen gihîşte qirka me dije av. Ziya min jî têda lê esa dayika min dije hesabê keçikê nekiribû. Zanî keçik seyran pişta wî girêdaye. Di nevê jî av de ew girêdana wî ben Ew kiribû, sist kiribû û şimitî. Keçik şimitiye, avê biriye. Av, av kengê biriye, dayik kiriye qîrînê. Got, dev keçika wî ye ne, kiriye qîrînê man. Ew îcar kalkê min devê dayika xwe yêmene hal girtiye. Gotiye dayê dayê hiş dibêje hiş. Wê me jî bikujin. Çû keçik çû. Yani keçika benegasa jî çû. Gelek sal der, derbas dibin. Ez serê we neşinim tên derbas jî wiyal dibin dişne Tilbîsê. Paşê şorişa komûnîsta dibe ev dibe ji Tilbîsê paşê sala 24 25 tên Ermenistanê 26 jî bavê min ê rehmetî çêdibe. 26 û ez heta wira ez dixwazim qut bikim gelek tiştên wisa ew çêbûne.